rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bikin. Gelek nûçe vê gavê tên belavkirin. Gelek îdia têne kirin ku piştî agirbest li wê derê hatiye ragihandin ji her kesî heye niha her du tax di nava aramiyê de ne û ti pirsgirêk, ti bûyer li derdora wan naqewime. Lê li ser erdê tam berovajî vê yekê tê kirin. Hûn wekî dibînin ev devera ku me bi zer mohr kiriye Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne. Li derdora wan bi giştî hêzên hikûmeta veguhêz in. Li gor ku dibêjin li kêleka taxan hêzên ewlehiya giştî ne. Xwedêgiravî hêzên ewlehiyê yên girêdayî hikûmeta veguhêz in. Dîsa berî ku ev bûyer çêbibin bendên kontrolê yên hevbeş li wê derê hebûn. Lê di halê hazir de ev tax dîsa wekî hatine tenê hiştin û rê li derdora wan hatine girtin. Piştî wan bûyerên ku li wê derê çêbûn û agirbest ji hêla her du aliyan ve hate qebûlkirin, niha rê ê ku ji taxan diçin her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatine girtin. Xwedê giravî hikûmetê îdia kir ku ew rê hatine vekirin lê li ser erdê tiştekî bi vî awayî tune, me niha dîmen jî bi we re bi par vekirin. Eger ku hevalê me hîna hûrgiliyên evê nexşeyê bidin me em ê ji we re bidin nasîn bê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rewşeke çawa heye. Ji serê heft riyên sereke tenê pênc yan jî du rê hatine vekirin, pênc jî girtî mane. Wekî Cendûl, dîsa riya Cezîrê, riyek din Tel'et Eşrefiyê û Lêremûn evana hîna girtî ne. Riya Ewarid û Çerxereya Şêxan tenê yên diçin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatine vekirin. Li wir jî çûn û hatina welatiyan tê astengkirin. Me dîmenên wê jî berî niha bi we re bi par vekirine. Lê belê îro roj çima aramî li wê derê çênabe? Her çiqasî peyman hatine îmzekirin û lihevkirin li ser çêbûye lê aramî çênabe. Çimkî li gor agahiyên ku me bi dest xistin îro roj sê kom li derdora Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hene. Yek ji wan çeteyên El Hemzat in ku îro roj Xwedê giravî wekî firqeyeke hikûmeta veguhêz in li wê derê hene, perspektîv û fermanên xwe ji dewleta Tirkiyê distînin. Ya duyem jî koma Sultan Silêman Şah ango El Emşat, serçeteyê wê Ebû Emşa ye, ew jî li derdora her du taxên Kurdan in. Koma sêyem jî Nûreddîn Zinkî, tevgera Nûreddîn Zinkî ku ew jî tevgereke radîkal e, perspektîv û fermanên xwe ji dewleta Tirk werdigirin. Beşekî biçûk yê Sultan Murad jî li derdora Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hene. Ev komên han car bi car êrîşî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin. Niha bi rengekî fermî ev di bin banê Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Veguhêz de ne. Him bi gotina wan û him jî bi gotina hikûmeta veguhêz. Lê belê ew rasterast fermanên xwe ji dewleta Tirk digirin, di her dem û demê de êrîş dikin. Di êrîşên vê dawiyê de jinek 57 salî şehîd bû, 19 kes jî ji ber topên van komên çete birîndar bûn. Heta vê gavê jî aramî li wê derê peyda nebûye. Ne rê giştî hatine vekirin, ne balafir ji ezmanên her du taxan dadikevin û ne jî xelk dikarin hîs bikin ku ew di nava herêmeke aram de ne, çimkî ev komên çete tim tevliheviyê li wê derê derdixînin û ev jî dibe sersebeb ku li Şêx Meqsûd aramî peyda nebe. Bi gotineke din ev komên çete yên bi riya dewleta Tirk tên birêvebirin naxwazin peymana yekê Nîsanê were cîbicîkirin û tim dixwazin aloziyê li wê derê derxînin.